Dem baş. Dem baş, serçava. Belê, çawa tu vê raportê dixwînê mamosta? Yanî berê her tiştî tiştê herî xerab belakirina ev raporta han di ragihandina erebî bi taybetî em bêjin Orient ê ku nav li xwe dike em bêjin televîzyona Şewreşê. Belê. Mesele diguherin dixin qalîbkî ku Kurd ereba derdixin. Tevî ku em hemû zanin yanî PSD partiyakî navê xwe navê Kurdî û Kurdistanî jê têtine. Partîkî em bêjin behsa miletê demokratî dike û bi erebî jî dibên Hizb el-Îttihad Demokratî. Wexta problemê wan pêr çê dibin vêca dixin warekî ku Kurd ereba derdixin. Kes qala em bêjin milyonek û nîv ereb ê ku hatine Herêma Kurdistana Iraqê û li wir rûniştin û Kurd wan hewandin û istiqbal kirin û tevî ku em bêjin 56 sal tu mewqifkî rast ji aliyê Kurdan negirtibûn tevî wê jî Kurd tesamuh kirine û wekû tişkî nebûye û gişa istiqbal dikin kes behs nake. Vêca problema herê mezin ku dikeve qalibkî ku Kurd wek millet ereba derdixin. Kes jî ji van em bêjin rêkberiya erebî ê ku tajon li ser vê meselê bêtir bi ser kurdayetî tajon yanî ne bi ser em bêjin partîkî wek PYD ya partîkî din. Xerabiya herî mezin ji vir tê tê meselê û ez bawer im yanî ji vir gerek PYD ji xwe re yanî em bêjin xwendinekî bike ku ku li xwe vegere û bi rengekî ji renga em bêjin mesela kurdî xwe lê bike xwedî û ne hewceyê ev tebrîratê ku em bêjin terh dikin wela berpirsyarê Cezîrê Ereb e û 14% ji şerkerê me Ereb in. Yanî ev ev tişt wê ti carî alîkarî neke. Ya herî baş ku li xwe vegerin û bi rengekî nû em bêjin li tevgera xwe li mesela xwe binerin. Eger li xwe dinerin wek beşekî ji tevgera Kurd tebî. Çima di raportê de çima raportê PYD bi nav nekir nego PYD û dibêje Kurd? Ne jî vê meselê dibêjim yanî çi şofîniye şofîniyeta mentiqê heye îro em bêjin vê meselê digirin û vêje dixin qalibkî Kurd yanî wekû em bêjin Kurd hemû bi temamî em bêjin biryar dane ku ereba derdixin. Belê bandora vê Xerabiya raporê ji vir tê. Belê bandora vê yekê û nenav nebinavkirina PYD û gotina wa ya Kurd çiqasî bandora wê li ser raya giştî ya cîhanî heye? Yanî em dibînin ku wexta do pîr min li Orient guhdar dikir yanî yek digo Hizbul Îttihadil Kurdistanî û ê dî digo Hizbul Îttihadil Kurdî yanî navê wan jî li gor kêfa xwe diguherin. Û kes ew nake yanî kes li hember nasekin û nabêj ne wilo ye ev partîkî Partiya Yekgirtûyê Demokratê li xwe dinere wek partîkî Sûriye em bêjin biryara wî ku ew bo miletekî demokrat xebat xebatê dike û xwe Kurd û Kurdistan nake xwedî. Belê, piştî vê raportê di nerîna te de guhertin di deverê de wê çê bibin? Axir guhertin çi ye? Yanî guhertin eger li cem e çê nebe. Bi kêmanî li ser astê siyasî. Ser astê siyasî ez bawer nakim. Yanî bina ana bi xurtî em bêjin PYD çûye Partiyê Encûmena Kurdê Sûriyê ê ku endam in di Hevbendiya Erebî Îtîlafa Sûriyê em bêjin. Ji alîkî dî jî hevbendî şerê em bêjin PYD dike lê nabêje ku ev PYD beşekî ji tensîqê ye û gerek em bêjin rexnê li hemû heya tensîq bibe. Ya herî baş ji destpêkê yanî nerîna me ev bû ana jî nerîna me ev e ku Kurd wek partî wek encûmen her du encûmen encûmena dî jî ji xwe ji îro heya sibe çû lexo kirin. Yanî bi xwe beşek bin, bi xwe bêjin hevbendekî hevbendiyekî wan hebe û bi hemû rêkberiya erebî û sûrî û ne sûrî jî bidin û bistînin. Heta ku nege wê astê em ê di vê halî de bin. Yanî wê gelekî zehmet bê kişandin ji vê meselê û hela wê xuya ye yanî ne hewceyê ku mero em bêjin dîsa ji nû lê bisekine. Mamosta ji aliyê PYD bi xwe ve ev raport çiqasî bandora wê li ser kêmkirina va kiryaran wê hebê? Tesîr nake, ez bawer nakim ku rolekî bilîze ji ber PYD ji destpêkê yanî li kesî nepirsiye û siyasetekî wî naskirî heye û jê venagere û sê cara em bêjin du car Hewlêr û carkî Duhok jî li hev hatinekî çêbû nebirin serî ji ber em bêjin nikare xuyayê xuyayê nikare ku biryarê wilo gelkî em bêjin giran bistîne. Ji alîkî dî ez bawer im ku biryarkî wilo bistîne û li kurdiyatiya xwe vegere û navê xwe bike Hizb el Îtîhad Dîmoqratî li Kurdî em bêjin û bêje ez beşekî ji tevgera Kurd im yanî wê gelek piştgirî jêr hebe û wê tirsekî wilo mezin tune be ne ji hikûmeta Sûrî û ne ji mihwerê ku alîkariya miletê Sûrî dike û Kurd hemû wê şa bibin vê ewê wê wê piştgirtiyekî xurt jêr çêbe ji hemû partiyê Kurda û ji kesê serbixwe û ji miletê Kurd jî. Û wê karibe em bêjin bi rengekî nû here meselê wê zûtir jî girantir bibe yanî hebûna wî jî wê girantir bibe di hundirî Sûrî û di nav Kurda de û di Rojhilata Navîn de. Lê ka heya çi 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 wextê kare vî karî bike ez nikarim rastî bêjim. Siyasetmedar Mizgîn Mêqerî ji Almanya û bi rêya Skypê di me re bûyî gelek spas.